Yusuf Arifoğlu. Doğru haber. Şeytan-ı mezin Amrîqa. Min xwedî û nedî wexta Amrîqa tê gotin şeytan û şeytantî dikeve bîra min. Gelo şeytan ji bo çi heye? Ji bo xapandin, xistina fitnê, belavkirina fesadê, xeydandinê, gesp û gelek tiştên din. Di Sûreya Beqereyê ayeta 205 de ma ev yek nayê gotin. Fîraûn, Nemrûd, Amrîqa, Gerb û ên wiha wexta tên serê kar û iqtîdarê bi dest dixin û lîdertiyên dinyayê bi dest dixin, wexta dinya û xelkê li gor xwe didin hereket kirin, hukmên Qur'anê asteng dikin, li welat fesadiyê belav dikin, nirx û hêjayên pîrekan wenda dikin, qezenc û kara xebat û karê xera dikin, tebîet û xwelî û erdê texrîb dikin, zirarê didin mehsûlan, xebatên ilmî disekinînin, ji bo neslê pêş nedahîna heqê jiyanê, zirar didin toxm û çandiniyê, mehv û perîşan kirina ciwan û xortan û her wiha gelek karên xerapên din. Di vê çarçoveyê de çil sal berê İmam Xumeynî ji bo her kevirên ku wek neheqî hatiye rakirin, Amrîqa berpirsiyar û mesûl dîtiye û Amrîqayê wek şeytanê mezin dabû wesif kirin. Gelo jivanan kîjan ji bo Amrîqa û Gerbê kêm û hin dikin. Li gor gelek welatan, li gor parzemîn yanî qitayan, Amrîqa weka zarokê şimarixê ku her tiştî ji bo xwe dixwaze û nizane tiştan belayê der û dora xwe bike. Amrîqaya ku dersê dide Rûsya, Çînê, İran, Tirkiye û gelek welatên din û di warê gespa heq û mafan de ji bo hesa pirsandinê xwe wek desthilatdar dibîne. Lêbelê Amrîqa di dîroka xwe ya 205 salî de gelek rûreşiyan kiriye û tarîxa wê jî tije xwîn û qetleam û zilm û zordarî ye. Gelo van hemû tiştana kîjan ji bo Amrîqayê zêde ye yan jî kêm e? Amrîqa yanî xerakirin û hilweşandina medeniyet û çand û kulturê. Tarîxa Amrîqayê jî yanî tarîxa îşgal, Gerb, rehqelandin, îşkence, bêhiqûqî û neheqî, xwîn û hesrên çavan. Amrîqa yanî bi weda aşîtî û azadiyê ji welatan re xwîn û hesrên çavan, derd û mirinê anî. Bi vê yekê re li welatan tevlîhevî û şer û pevçûnan anî û temamî dewlemendiyên welatan gesp kir û dizî, wan welatan perçe û parî kir. Amrîqa yanî wexta zemanê wê tê li hember dinyayê welatên weka Fransa, İngîltere, Almanya û welatên emperyalîst û saziyên weka NATOyê digire cem xwe û ji dinyayê re serkêşî û qebadayîtiyê dike, eşqiyatiyê dike. Amrîqa yanî di paş temamî darbeyan de ye û piştîvaniyê ji temamî darbeyan re dike. Amrîqayiyên Latînî vê yekê wiha dibêjin. Di parzemîna dewletên Yekîtiya Amrîqayê de hew tenê li Amrîqayê darbe çênabe. Sebeba vê jî tinebûna sefaretxaneya Amrîqayê ye. Rehqelandina çermsoran a Amrîqayê bi salan bû polîtîkayeka dewletî, nedîtina kesên siyahî û binpêkirina heq û jiyana wan, zihniyeta Amrîqayê û qewmiyetperestiya wê bi zelalî derdixîne ber çavan. Di fîlmên Amrîqayê yên Koyboyê de kesên spî wek qehremanê xelkê û kesên çermsor jî weka seydvanên tasa serî û dijminê heyat û jiyanê didin nîşandan. Wan weka barbar û dinya nedîtî didin nîşandan. Her çiqas diçe maskeya rûyê Amrîqayê dikeve û tê xuya kirin ku tew tiştekî wiha tune ye û tev dere û virin. Hewciya herb û pevçûn û ciyên ku lê Amrîqa heye bê lêkolîn kirin û nirxandin. Amrîqaya ku xwediyê tarîx û dîroka reşe li Vîetnam, Japonya, Koreyê û li gelek ciyên weka Kuba, Panama, Guatemala, Nikaragua, Meksika, Filîpînyan, Efganistan, Iraq, İran û Sûriyeyê bi sed hezaran sivîlan qetil kir û di tarîxa dinyayê de îmza avêt qetleam û wehşetên herî mezin. Lewra kesê wehş, barbar, pîskopat, êrîşker û hov Amrîqa bi xwe ye. Amrîqa bi serê her kesekî çermsor de $5 wad dikir û digot ku siyahiyê herî baş, siyahiyê mirî ye û li gelek ciyên dinyayê bû sebeba mirin û talan û wêranê. Tu heq tune ye ku tu kes Amrîqayê û zarokê zînayê İsraîlê wek meşrû û parêzvanê heq û mafan bibîne û bide nîşandan. Heqê vanan tune ye ku derbarê heq û mafan de gotinan bike. Me derbarê şeytanê mezin Amrîqayê de van tiştana nivîsand. Lê tu binpêkirin û qetleamên li dijî însaniyetê ne meşrû ye û nayê meşrû kirin. Em xwe ji vê yekê berî dikin. Çawa em qetleamên weka qetleama Şêx Saîd, Dêrsim, Zîlan, Roboskî û Sûsayê dibînin, em qetleamên ku li Tirkîstana Rojhilat, qetleama ku Esed li Sûriyeyê dike û her wiha gelek qetleamên din ên ku li dinyayê diqewmin dibînin.
ام اعلان دکن کو ام لده جیوان ظالم و خوین مجو قاتلان آیه. دردê me bi delîlan tespît û îspatê.